گازنا جکê dikî. Ji bo xanî dilop nekî, banê xwe xelk avrêj dikî. Da ku genim paqij bibî, herdem mirov girbêj dikî. Rûnê helandî paqij e, dewê jinav wî derdixin, Kurdên nezan û bextbireş rûnê xwe tev dewwêj dikî. Dostê xwe nas nakî timî, ji bo neyaran timgemî, rêzaniya min daye ber, sadeyê ew qerêj dikî. Divê ku tim bindest bijî, ser pir mezin lê bê mijî, zordestiya dijmin li xwe di vî sedî dirêj dikî. Ev awira wî tim we ye, gotin tenê bê fêde ye. Vî karê tev pîs û gemar, ne îro hê ji mêj dikî. Nebûye millet êlperest, mafê nezana naye dest. Hov û nezan û paşketî, roj û şevan nimêj dikî. Bêrêç û bîr û bawer e, ji bo neyaran renc bere. Ey malxerab tiştê berî, hezar salî tu hêj dikî. Seyda ciger xwînbes bibêj, çîrok gelek dûr û dirêj. Hingî tu ga zinan dikî, serê wî bê tirgêj dikî.